Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e. Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Çima ji bo azad Ha Bawer. Xêr hatî Bawer. Tu ne bi xêr hatî lê roj baş. Roj baş roj baş. Belê belê hûn ev çi ye hûn dixwînin? Ha Bawer. Dibêje çi ye tu dixwînî ka bêje. Mem û Zîn e. Û Zîn. Mem û Zîn ê. Lê karek mezin e. Hûn ji bo vê nehatin doh sînemayê? Na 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 na. Min yê min bi rastî karê min hebû. Karê te çi bû? Dersa te bû? E, karê min hebû. Baş e. Ya te çima tu nehatî? Ez jî şahîdê wî me. E, alîkariya min dikir. Hevalekî pir pir baş e bi rastî. Min pir alîkariya wî dikir. E, e, pir pir. We ji xwendinê pê ve tiştekî zî nekir? E. Ser bi azad be me tiştek nekir. E, baş e. Te wiqas xwend tu amade yî niha? E, yanî ez dikarim bêjim ez amade me. De fermo ji me re. Ez ê ji we re bixwînim. De. Bixwîne. Tamam. Belê. Tiştek ez dibêjim hûn jî çêkin. Baş. E, baş e. Baş e Rojda? Baş e baş e. Tiştê ku ew dibêje em jî Em wisa bikin. A, em wekû wî dikin. Baş e. Yani ev ji bo Cil cil. Razandinê ez bawer Ev ji bo lîstika Mem û Zînê ye. Belê. Okey. Ka em dest pê kin. Belê. Belê. Azad, tu Mem î. Ez Mem im. Tu jî Zîn î. Baş e. Ez jî Zîn im. Tamam, min fehm kir. Belê. Ew jî Zîn e. Belê. Belê. Mem kurê mîrê welatê Mexrîbê bû. Mem kurê mîrê welatê Mexrîbê bû. Belê. Zîn jî xwişka Mîrê Botan bû. Baş e. Zîn jî xwişka Mîrê Botan bû. Her du jî xewn da bûn. Her du jî di xew de bûn. Erê. Belê. Xew de bûn. Belê. Keçên periyan textê Zînê bir mala Memî ji bo ku ew hevdu nas bikin. Ê hûn raketine baş e, pir baş e. Mem şiyar bû. Li dora xwe nerî. Zîn jî şiyar bû û li dora xwe nerî. Her du jî şaş bûn. Li hev du nerîn. Memî got ev çi ye? Zîno got, Tu kî yî? Tu kî yî? Tu li odeyê min çi dikî? Tu kî yî? Tu çi dikî? Tu li odeya min çi dikî? Memî got, Ev odeya min e. Ev ne odeya te ye. Ev odeya min e. Ne odeya te ye. Tu çi dikî? Zînê got, Ez çawa hatim vira? Ez çawa hatim vira? Memî û Zînê li hevdu nihêrîn. Wan li dora xwe nihêrî, wan fehm kir ku ev xewn e. Memî got navê te çi ye? Navê te çi ye? Tu ji ku yî? Tu ji kî welatî yî? Zînê got navê min Zîn e. Ez xwişka Mîrê Botan im. Navê min Zîn e. Ez xwişka Mîrê Botan im. Memî got, Em gustila xwe biguherin. Baş e, em gustîla xwe biguherin. Ji bo ku em zanibin bê bi rastî ji xewn e an na. Da em rastî zanibin ev xewn e yan na. Gustulê xwe bo hevdu guherin. Xwe li xwe li ber hevdu dirêj kirin û li hevdu nêrîn û di xewe re çûn. Gava ku roja din Memê şiyar bû, dît ku Zînê ne li cem wî ye. Lê belê li gustûka xwe nêrî kêfa wî hat. Fehm kir ku ne xewn e. Got, Ew ne xewn bû, Vaye gustîla Zînê. Ew ne xewn bû. Ev e gustîla Zînê di destê min de ye. Memê êdî li welatê Zîneyê geriya heta ku çû Botanê û ew peyda kir. Bawer, tu ji gund hatî. Ez gundî me. Tu çû Dersimê û tu hatî. Erê. Gund xweş bû. Pir xweş bû. Dinya sar bû. Erê dinya jî sar bû, berf hebû. Hûn dibînin, nuha jî em ê demeke din fêr bibin. Ew dema ku em jê re dibêjin çîrokiya dema nuha. Yanî bûyerek di dema bihurî de pêk hatiye, demek fireh dewam kiriye. An jî gelek caran dubare bûye. Em ji wê bûyerê re dibêjin çîrokiya dema nuha. Bi zimanên ewropî jê re dibêjin imparfait ya jî imperfect ya jî imperfectum. Mirov çawa bixwaze. Hin bûyerên mesela me got ez têm dema nuha. Ez ê bêm futur ya jî dema bê. Ez hatim dema bihurî. Gava ku mirov dema bihurî bizane. Mirov di yekê lê zêde bike dibe çîrokiya dema nuha. Yani dibe dema bihurî a ku di demek dirêj de dewam dikir û an jî dubare dibû. Gelek caran dihat dubare kirin. Mesela gava ku ez zarok bûm ez diçûm Mêrdînê. Yanî ez gelek caran çûme Mêrdînê. Belê. Em nabêjin ez çûm Mêrdînê ji ber ku gava ku dema bihurî be em bêjin ez çûm Mêrdînê em carekê tenê çûm Mêrdînê. Lê ez diçûm Mêrdînê belkî ez gelek caran diçûm Mêrdînê. Baş e? Baş e. Yan jî ew bûyer dewam dike di demeke dirêj de. Baş e. Baş e. Îja ka lêkera çûyînê bila azad ji me re di çîrokiya dema nuha de ya jî imparfait, imperfectum de ji me re bibêje bê çawa tê gotin. Ez diçûm. Belê. Tu diçûyî. Ew diçû. Em diçûn. Hûn diçûn. Ew diçûn. Baş e. Di lêkerên bikaranîna wan a ji bo dema nuha de em dibêjin mesela ji bo lêkerên gerguhêz em dibêjin ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Belê. Ji bo dema bê em dibêjin ez ê bixwim, tu ê bixwî, ew ê bixwe. Ji bo dema bihurî me got çi? Me got min xwar, te xwar, wî an jî wê xwar. Yanî ev lêkerên gerguhêz in yanî transîtîf in. Di wan de grûba cînavan ya duyem tê bikaranî yanî min, te, wî û wê ji bo keçik û lawikan, me, we, wan. Lê di çîrokiya dema nuha de em du yekê weke yên din lê zêde dikin. Mesela em dibêjin min xwar, em du yekê lê zêde dikin min dixwar. Yanî demek dirêj de dewam kir xwarina min, min dixwar gava ku ew bûyerên din pêk hatin. An jî gelek caran ew xwarin pêk hatiye. Mesela gava ku ez zarok bûm min hinar dixwarin. Min gelek caran xwariye. Ka Azad ji me re lêkera xwarinê di çîrokiya dema nuha de yanî di imparfait de, di imperfectum de ji me re bibêje. Min dixwar, te dixwar, wî yan wê dixwar, me dixwar, we dixwar, wan dixwar. Bawer. Te dixwar, ew dixwar. Na, min dixwar, te dixwar, wî, we. Dixwar. Wê. Wê dixwar. Me dixwar. We dixwar. Wan dixwar. Erê. Erê. Lê lêkera vexwarinê tê bîra te. Erê. A ku me jê re digot to drink. Erê. Yan jî boire. Heger ji ber ku bi veyê tê çêkirin, yanî lêkereke heveduanî ye, ne wek lêkerên din e ew. Me digot ez vedixwim, di dikeve orta wê, ez vedixwim. Lê me got di futurê de yanî di dema bê de bi tê de nayê bikaranîn, ez ê vexwim. Di dema bihurî de çawa tê bikaranîn? Min vexwar. Min vexwar. Te vexwar, wî an jî wê vexwar. Û me vexwar, we vexwar, wan vexwar. Di çîrokiya dema nuha de çawa tê bikaranîn? Min vedixwar. Belê, min vedixwar. Te vedixwar. Te vedixwar. Wî, we vedixwar. Wî an jî wê. Wî an jî wê. E. Wê vedixwar. Yan jî wî vedixwar. Vedixwar. Me vedixwar. We vedixwar. Wan vedixwar. Ev lêkerên ku bi vî awayî ne, yên heveduanî ne, hejmara wan ne gelek e. Bi veyê dest pê dikin, bi dayê dest pê dikin, bi Rayê an jî rûyê dest pê dikin, bi hilê dest pê dikin. Hûn fam dikin? Belê, belê. Tiştekî ne ma te hemiyan got. Ez vedixwim an jî vekirin. Vekirin ne wiha. Ez vedikim. Erê. Ez hil dikim. Belê. Ez datînim. Ez datînim. Dersa Kurdî dizanî? Dersa Kurdî. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.